Ev demê he baş qutabiyê xweş divî. Berdewamîn gel he bo şirovekirina wanên bîrkariya pola nehê. Belê qutabîyan, em dê dest bi rahênana genc beşêkê wana duê sadekirina birên reyda piştiyar vê dibêjte me her êk ji van biran sade bike. Nimûna duê gelê qutabîyan ji rahênana me regê çilê he gelê qutabîyan heke em bên sehkeynê regê çilê em dê çawa kurt keyn. Êkem tişt em dên sehkeynê ev çile jimareyeka dabeş e aya ka em dê şên evî regî kurtiye niyan ne gel me dan sehkeynê gelê qutabîyan. Me gotî heker ev çile regê çilê em şên du jimara lêydem derkevîtin 40 vî şêweyê gelê qutabîyan û yekî ji van jimara regê xwe hebîtin dê sade bît heker regê xwe nebîtin sade nabîn gelê qutabîyan. Vêr de heke em sehkeynê em bêjinê 4 lêkdanî 10 bîte 40. Boçî me 4 lêkdanî 10 jê gelê qutabîyan. Çunkî çarê regê xwe heye regê çarê çend e? Du em dên vêrê nivîsîn du. Û ev dehecî gelê qutabîyan şiyan heye zêdetir kurd bît nexêr sade nabît hema dê regê dehê danîne vêrê. Encamê dîmahiyet bîte çend qutabîyan bîte du regî 10. Nimûna çarê gelê qutabîyan heke em sehkeynê me regekî diyê hey dabeşe hevdel ser 25. Me gotî em şên demê me dabeş hevît em şên serê regî cuda wergirîn û jêrê regî jî cuda wergirîn gelê qutabîyan. Paşê em sehkeynê qutabîyan. Erê hevdê regê xwe heye nexêr. Şiyan heye kurbî sade bît nexêr. Ev hevde jimareka çawa ye? Jimareka xwebeş e. Me gotî her dema jimara xwebeş me dît hema dê wekî wê nivîsîn dibîte çend dibîte regê hevdê. Dê ne regê 25 gelê qutabîyan hîn zanan regê 25 çend e? Pênce dê danine vêrê. Vê gavê ev birê reydar me kurt ke derkevt çend derkevt regê hevdê li ser 25. Belê qutabîyan nimûna pêncê dîsa me hê regê heft li ser 16 qutabîyan. Me gotê her dema me dabeş hevît em şên ser û jêrê regî cuda wergirîn bo nimûne serê kertê em regê heftê wergirîn û jêrê kertê jî em regê 16 wergirîn. Piştî hingê ser û jêra regê bo wergirîn. Qutabîyan heke em sehkeynê heft regê xwe nîne û jimareka xwe beşe dê her bîte çend? Dê her bîte heft. Ev evî heft. Ema 16 jimareka dabeş e û her wasa du caya temame regê 16 çend e? Çar e dê wergirîn dê bîte regê heft li ser çarê. Belê nimûna şeşê gelê qutabîyan heke em sehkeynê heman tişt e. Me şeş li ser 49 ye. Ke em sehkeynê şeşê regê xwe nîne hema regê şeşê me dana vêrê. Her wasa 49 regê xwe heye regê 49 çend e? Heft e. Sadekirina wê kurtkirina wê bî çi? Bî regê şeş li ser heftê. Belê nimûna heftê gelê qutabîyan me 108 hey 108 dabeşî 49. Vêrê de gelê qutabîyan regê 49 çend e? Heft e me dana vêrê heft. Ev 108 gelê qutabîyan me çawa çêkir? Me pirêka şîtalê çêkir. Çawa pirêka şîtalê qutabîyan heke em sehkeynê em bêjinê me li vêrê 108 hevî de ve 108 heke em rêka darê bû çêkem pile darê 108 jimare 108 efû biborin gelê qutabîyan. Vêrê de ev 108 heke em bînîn dabeşî duê bikin ev e dabeşî du. Boçî dabeşî du? Çunkî jimareka cot e. 108 dabeşî duê bikin gelê qutabîyan dibîte 54. Ev me li vêrê nivîsî 54. 54 dîsa jimareka cota qutabiyan dê dabeşî duê keyn. Heke em seh keynê 5 dabeşî du dê bîte du. Çend ji ber ma êk. Êkê bidane bi rex çarê ve dibîte 14. 14 dabeşî du dibîte heft. 27 derkev gelî qutabiyan. Ev 27 e jimareka kite li ser sê çê dibît. 27 a çend sê tê de ne nehê tê de. Piştengî gelî qutabiya neha çend neh tê de ne hê em şên bêjinê neh dabeşî sê jî her durist e dibîte sê. Sê dabeşî çend dabeşî sê dibîte çend dibîte êk. Wextê bî êk xilas gelî qutabiya. Em şên vêrê de şîna 108ê çi binvîsîn gelî qutabiyan? Em şîtelayê binvîsîn. Ên me di vêrê de çêkir. Sehî gelê qutabiya ev nehe ji çi hatiye ev nehe ê sê lê îdanî sê. Her wisa ev çare ji çi hatiye li vêrê de hê du lê îdanî du. Ev sêya mayî aha ev e gelê qutabiyan ew aha ev sê ye hê manê sêyekî ji ber ma sê sê ne me du wergirtin sê lê îdanî sê bî neh ev sêya dîtir mav e. Piştengî gelê qutabiya regê nehê çend e regê nehê sê ye ev e sê lê îdanî. Regê çarê çend e? Du e. Ev sê ye jî regê xwe nedibînte di bin regî ve dibîte sê. Sê lê îdanî du şeş. Şeş regî çend? Şeş regî sê ev e şeş regî sê ser çendê li ser heftê. Mer gelê qutabiyan nimûne heştê me 240 ser 25 e. Hey 240 gelê qutabiyan jimareka mezin e. Em îla şîtala wê çêkin em zanin heta sade bît heta kurd bît. Em rabîn şîtala wê çêkin gelê qutabiyan vê rengê. Me gotê em dê 240 vêrê nivîsîn. Ev e 240. Me dê xetekî kêşîn gelê qutabiyan. 200 biburin gelê qutabiyan vêrê de. 240 em vêrê nivîsîn 240. Em jimareka cota em dê dabeşî çend dikin qutabiyan dê dabeşî duê keyn. 240 dabeşî du gelê qutabiyan hê dua çend du tê de ne êka tê de. Çila dabeşî duê bike dibîte 20 qutabiyan. Piştî hingî gelê qutabiyan 120 jimareka cot e her ser duê şîtal bît. Duhê ber xwe de 120ê nîvî ke dî derkevî çend? Dî derkevî din şêst. Piştî hingî şêst jimareka cot e li ser duê çêdî gelê qutabiyan ev e du. Şêst dabeşî du dibîte çend? Bîte sî. Sî jî jimareka cot e li ser duê dabeş bît. Sîhê nîvî ke dibîte 15. Vêrê 15 jimareka çawa gelê qutabiyan ya kete. Em şên bêjinê li ser sê û ser pêncî çêbît. Em bêjinê li ser sê dibîte pênc. Pênc jimareka xwe beş e. Bes ser pêncî şîtal bît. Pênca çend pênc tê de ne êk. Me got wextê derkeft êk xilas. Gelê qutabiyan me gotê hê şîna 240ê em dê hevê nivîsîn gelê qutabiyan em dê vêrê nivîsîn. Hani em dê çi çêkeyin vêrê de em dê bêjinê dê kertekî çêkeyin wisa jêrê kertî çend e? 25 e. Serî kertî gelê qutabiyan serî kertî dê nivîsîn du lêgdanî du lêgdanî du lêgdanî du lêgdanî sê lêgdanî pênc. Ev e hemî dête bin regî ve şîna kî jimarê şîna 240ê. Piştengî gelê qutabiya heke em seh kenê di vêrê de hê du lêgdanî du çar lêgdanî du heşt lêgdanî du 16. Aha. Regî 16 çend e? Aha ev e hemî 16 ye. Regî 16 çend e? Çar e. Em dê li vêrê nivîsîn çar. Piştî hingî mave sê lêgdanî pênc. Sê lêgdanî pênc çend ye gelê qutabiyan? 15 ket. 15 ji bin regî nade heke dimîn teve çar regî 15. û jêrê ketî ji gelê qutabiyan regî 25ê çend e? Pênc e dê li vêrê nivîsîn. Sadekirina kurtkirina derkeft çend? Çar regî 15 li ser pêncê. Belê qutabiyan nimûne nehê dîsa me hey gelê qutabiyan me. Rêpirekî dî rêgehê 512 li ser 25 gelê qutabiyan 512 ji ber ku me got jimareka mezin e îla em şîtal bikin heta em zanîn ka dê sadekirinayê kurtkirinayê bîte çend. Gel me dabin. Heke em sehkenî gelê qutabiyan vê rê de em dê bi rêka piledarê çêkin me got êdî xetekî kêşîn vî şêweyî 512 dê dan nevêrê ev e 512 me nivîsî. Me got ji ber ku jimare ku cûte dê dabeşî duê ke. 512 dabeşî du yan jî nîvî ke dê dayekevê 256. Dîsa jimareka cûte çunkî xana yekan jimareka cûte li her dabeşî duê ke dê dayekevê çend 128. 128 dîsa jimareka cûte dê dabeşî duê ke dê dayekevê 64. 64 dîsa jimareka cûte dê dabeşî duê ke dê derkevîtin 32. 32 dîsa jimareka cûte dabeşî duê ke dê derkevîtin 16. 16 jimareka cûte dîsa dabeşî duê bike dê derkevîtin 8. 8 jî dabeşî duê bike dê derkevîtin dê nevêrê derkevîtin 4. 4 dabeşî duê bike dibîte çend? Em dê nevêrê gelê qutabiya dibîte 2. Duê dabeşî duê bike dibîte êk xilas gelê qutabiyan. Heke em sehkeynê di vêrê de me şîtala 512 çêkir çi derkevt gelê qutabiyan hê lêydana van jimara. Du lêydanî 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 du û lêydanî jî vê duê jî gelê qutabiyan. Çend cara du dête lêydan ev e êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh. Yani şîna 512 em dê neh cara duê lêydanî duê ken gelê qutabiyan. Vî şêweyî. Em çekê jê beyn da cihê şîkara me dîtir diyar ke gelê qutabiyan. A. Dîv da gelê qutabiyan ev e me şîna 512 me neh cara du lêyda. Paşê gelê qutabiyan em sehkeynê hê em çar ji van neha lêydeyn çar ji van neha çar ji biborin çar ji van dua lêydeyn بۆ نمونە دوو لێیدانی دوو لێیدانی دوو لێیدانی دوو دی دەرکەویت 16 مەلوێ نویسی 16 هەروەسا دوو لێیدانی دوو لێیدانی دوو لێیدانی دوو ئەوش دەرکەویت 16 مەشینەوەی ژی نویسیت وێرێدا 16 ماوە چی؟ ماوە ئەف دوو ئەبتنێ ئەف دوو ئەبتنی ژمەی نالوێرێ نویسی. پاش گەلی قوتابیان ڕەگی 25 چەندە؟ 5 مەلوێرێ نویسی 5 ماوە چی سەری ڕەگی؟ سەری ڕەگی گەلی قوتابیان دەینە وێرێ ئەف چار جارە دوو لێیدانە 16 چار جارە دوو 16 دەینی ڕەگی 16 یەگین ڕەگی 16 چەندە؟ چارە دش بن ڕەگی تا دەرێ ڕەگی وێ 16 ژی هەر چارە چمات بن ڕەگی بە بەس دوو ماوەت بن ڕەگی بە ئەوە ئەو دوو چار لێیدانی چار قوتابیان دەرکەوی 16 16 ڕەگی چەند؟ ڕەگی دوێ ئەف پێنجەژی مەوەکی خۆی نەخوارێ بوو ژێرێت ئەوی کردی. ئەف برێ ڕەگە هاتە سەر سادەترین شێوەی ئەو بی چەند بی 16 ڕەگی دوو سەر پێنج. بله نمونه ده گل قطابیان هر ما بر رگی هید بیشتر ساده بکه. گم سحکنی گل قطابیان ما چند هیا ما 800 سر 24 هی گل قطابیان. ویرد گل قطابیان وقتی هم شیطال بو 800 چی که شیطال خوب بو جماره 800 در کوی چند دو لیدانی دو لیدانی دو لیدانی دو لیدانی دو لیدانی پنج لیدانی پنج. هر وقت گل قطابیان دمی هم بو 24 چیتین همشین بیجنی 4 لیدانی 6 بو 4 لیدانی 6 چونکی دف چارج بن رگیب در کویتن. پاشی گلی قطابیان اگم صح یعنی اهف 16 شکیری هاتی اف 16 گلی قطابیان آیاش لیدان آوان هر چار دو هاتی. هر واسا گلی قطابیا اف 25 جیش کیری هاتیه اف 25 یاش لیدانا. Van her du pênca hatê. Çi mave gelê qutabiyan? Bes mave hev duwe bi tenê. Hev duwe ma eve çi şon me pê nemane. Ew du jî me îna li kê nivîsî ema me li vêrê li dîmayî kê nivîsî. Paşî gelê qutabiyan heke em seh kenê regî şazdê çend e? Çar e. Ha li vêrê de me çê dinivîsîn eve çar. Leydanê gelê qutabiyan regê 25 e çend e eve ew jî pênc e. Em şên vêrê nivîsîn eve jî pênc. Mave çi gelê qutabiyan? Mave bes du bin regî ve ke ew du ev due aha ev due ye. Ev bîstek çi ye? Aha ev leydana van her du jimaran e. Çar leydanî pênc derkevî 20 aha ev 20 e ya ji vêrê hatê. Mave çi gelê qutabiyan? Mave aha ev e. Regê çarê çend e? Du e me îna li vêrê. Şeşê regê xwe nedimîn deve bin regê ve gelê qutabiyan. Piştî hingî gelê qutabiyan em şên berê xwe bideynê hê bîsta 20 dabeşî du derkevîtin 10 yani ev bîsta li gel çi kur bî li gel vê duê kur bî ev due nema çû li vêrê hê ev bîsta çend du tê de ne dehê tê de ew deh meyîna li vêrê nivîsî. Paşê gelê qutabiyan şeşiş çi hatiye hev regî şeş e. Hûn em me gotê em şên du jimara lêy deyn derkevît şeş hê regî du lêydan yê regî sê lê derkevît şeş. Bo çî me lêyda gelê qutabiyan? Hê de ev regî du e serê kertî gel vê regî duê li jêrê kertî biçît. Eger em sehkeynê me diye lêyda kurt kirin ha ve diye li vê de çû. Çima ve gelê qutabiyan serê kertî mave 10. Me îna li vêrê nivîsî 10. Jêrê kertî jî mave regî sê bitinê me li vêrê çêke regî sê. Hê ev deh li ser regî sê ye. Sadetirîn şêwê çi ye? Yê regê 800 li ser 24 ye. Ev nimûne gelê qutabiya biçekê dirêj in bes mumkîn e îmtihana mamosta bû hewe bînin û rêkeka bi sonehî ye şîtela xwe beş bo şîkarkirina hevan pisiyaran. Belê qutabiyan berdewamîn gel hewe da. Sehkenê pisiyar gelê qutabiya divêrê pisiyar dibêjite me lêk bide û encamê her lêkdanekê bi sadetirîn şêwe binivîse. Vêrê de gelê qutabiyan bes lêydan e. Hê me lêydana du rega hê me gotê em şên van her du rega lêk bideyn. Çawa lêkdan gelê qutabiya em şên demiçkeyn keyne êk rek wekî hê sê lêydanî 12 meke bin êk regê ve ev êk sifetê de regê ye. Paşî sê lêydanî 12 gelê qutabiya bîte 36 hê regê 36 çend e? Şeş e ve me sade kir. Nimûna 12 gelê qutabiya lêydan e dîsa. Her dema lêydan hat gelê qutabiya ew car wan her du jimara lêy de belkî encamê wan jimareka du caya temam derkevît hema dê regê wê wergirî. Pênc lêydanî 20 ev meke bin êk rey ve. Pênc lêydanî 20 bîza sed regê sedê çend e? 10 e. Nimûnayê ter gelê qutabiya nimûna sêzdê sê lêydanî heşt. Heke em sehkeynê ne em şên regê sê wergirîn ney heştê wergirîn gelê qutabiyan. Baş em şên lêy bideyn sê lêydanî heşt keyne bin êk rey ve bîte 24. Ê 24 jimareka du caya temam nîne beş em şên çi lê bikeyn? Em şên kurt bikeyn hêşta. Çawa? Em bêjinê çar lêydanî şeş. Manê gelek jimara lêydê derkevît 24. Du lêydanî 12 jî. Hê sê lêydanî heşt jî bes em çi fayde jê nabînin bû. Çunkî çi jimare ji vane du caya temam nin. Bes heke em bêjinê çar lêydanî şeş. Evê çarê regê xwe yê hey. Regê çarê em şên vêrê de binivîsîn regê çarê çend e? Hê du e. Û ev şeş e jî dê wekî xwe yê te nivîsîn. Sadekirina wê bîte çi? Bîte du regê şeş. Belê qutabiyan nimûna çardê jî heke em sehkenî gelê qutabiyan me birayekê regê di nav kivanê de hey û ser kivanê me du cayê hey gelê qutabiyan. Tiştê çi bike gelê qutabiyan evê du cayê carekî bû jimara li pêşiya regê wegê carekî jî bû. Jimara di bin regê ve. Heke ev duwe bîte tuwan bû çarê dibîte çar tuwan du. Û her wisa carekê jî dibû jimara bin regê ve wergirê dê wisa bît bi şêwe gelê qutabiyan. Ê em sehkenê vê de çar tuwan du çend e? Yani çar leydanê çar bîte çend bîte? 16. Piştî hingê gelê qutabiyan tişê hema êkser ê evê du cayê gel evê regê bey dê çi mîn te ve bezê mîn te ve du ew du jî me îna li vêrê nivîsî. Paşê gelê qutabiyan 16 leydanî du bîte çend? Bîte 32. Ev e rêkek. Rêka duê gelê qutabiyan tişê hosa çêkey. Ev rêka lêkdanê tişê bêjiyê çar regî çar regî du lêkdanê du cara lêydey çar regî du. Paşê ev jimarê ji derveyê regî tişê lêydana wan çêke bêjî çar lêydanî çar dibîte 16 didaniye vê 16 piştî hingî regî du lêydanê regî du dibîte regê çar yeksan e. 16 gelê qutabê dêwekî xwe nivîsî. Regê çarê çend e? Du e. Dibîte du. 16 lêydanî du dibîte çend gelê qutabiyan dibîte 32. Ev e tişê rêka duwê jî vi şêweyê bi xwe çêkey. Nimûna 15 gelê qutabiyan her lêydan e. Duê lêydanî şeşê bike. Du lêydanî şeş dibîte çend dibîte 12. Paşê 12 ji du jimara lêyde derkevî 12 bes evê jimarê bêt lêyde ewa tu faydeyê jê bînî hê. Çar lêydanî sê bû me çar wergirt. Çunkî demê em regê çarê werdigihên dibîte çend dibîte du û ev sêye jî ji bin regê naderkevît. Hema encamê dîmayekê dibîte çend? Dibîte du regî sê. Nimûna 31 gelê qutabiyan em şên berê xwe deynê van du birên regî lêyden. Qutabiyan me gotê ew jimara ji derveyê regî îla tu lêydanî jimara ji derveyê regî bike. Yani sê vê tu lêydanî pêncê bike. Sê lêydanî pênc. Ew jimarê bin regî ve jî tişê lêydana wan her du jimara lêydey. Sê lêydanî pênc gelê qutabiyan ev e bî 15. Regî şeş, lêydanê regî şeş, ew jî dibîte 36. Çima gelê qutabiya 15 lêydanî regî 36 werge regî 36 çend e? Şeş e. Paşê 15 lêydanî şeş dibîte not ev e me sade kir yan jî me kurt kir me lêydan ser van birêt regî cêvecê kir. Belê nimûna 32 gelê qutabiyan dîsa me heyt nav kivanê de çar regî heft du car. Me gotê tişê carekê evê du cayê bû jimara derveyê regî wegî carekê jî bû jimara nav regî de. Demê em bêjinê çar du ca gelê qutabiyan dibîte 16. Me gotê demê em bêjinê regekî jî em du cayê wediyên gelê qutabiyan. Me gotê em şên vêrê de evê tuwan duwê gel regî bendê bes bin çî nemîn dibîn te ve çend dimîn te ve heft. An jî em şên bêjinê regî heft du ca yani çi ye? Yani heft lêydanî hefta tî jî çêtiyey her durist e. Gelê qutabiyan ev 16 ve me îna li vêrê nivîsî 16 piştî heft lêydanî heft 49 weke em regî 49 wergirîn regî 49 dibîte heft paşê 16 lêydanî heft dê encam bîte 112 ve rêka yekê rêka duê gelê qutabiyan me gotê tişê vi şêweyê jî çêkey tişê bêjiyê çar regî heft çar regî heft du car lêydey lêydanî çar regî heft gelê qutabiyan. Ev jimare hê çarê lêydanî çarê bike jimare ji derveyê regî bêt lêydanî jimara ji derveyê regî bike. Hîç rengekî jimara ji derveyê regî navê lêydanî jimara nav regî de bike. Çar lêydanî çar dibîte 16. Regî heft lêydanî regî heft dibîte regî 49 heft lêydanî heft dibîte 49 bin regî ve hê jimara bin regî ve çêdibît tu lêydanî jimara bin regî bike. Piştî hingî gelê qutabiyan biborin heft lêydanî heft dibîte. 9 ev li vê de 49. 16 ji derveyê regî me çû pê ne xilas 16 nivîsîn lê îdanê regî 49 çend gelî qutabiyan 7. Paşî 16 lê îdanê 7 gelî qutabiyan dê derkevî çend 112 dê çêkin 112 her du rêk درستن کیش بوو تەفسانە ترەت شێوەی ڕێکێ کار بینی. Belê nimûna 16 gelê qutabiyan dîsa me dabeşkirina du regayê hey. Heke em sehkenê gelê qutabiyan vêrê de em şên bêjinê regê 18 em guhorin bêjinê 9 leydanî du her wisa regê duê jî li vêrê de bimêsin gelê qutabiyan. Paşê em şên sehkenê vêrê de em regê duê gel regê duê kul bikin bes mave çi vêrê de bes vêrê de mave regê 9 regê 9 çend e sê vêrê bimêsîn sê ve me sade kir. نمونه 17 gelê qutabiyan her wisa ke em sehkeynê vêrê de me regê 20 hey li ser regê 5 gelê qutabiyan ev regê 20 me leydana du jimara çêkir 4 leydanî 5 piştî hingî gelê qutabiyan me ev regê 5 e gel vê regê 5 bir mave çi mave bes regê 4 regê 4 heke em egin bîte çend bîte du ev e me sade kir me kurt kir. Belê nimûna 18 gelê qutabiyan me regê 30 li ser 6 hey. Ev 30 gelê qutabiyan me îna du jimara leydan derkevî 30 çend 5 leydanî 6 بۆ چی 5 leydanî 6 me hilbijar gelê qutabiya çünkî da jêrî kertî 6 e serî kertî jî heger em 6 peyda bikin ama em şên bêjinê ev regî 6 e gel vê regî 6 çû çi mal vêrê de bes mave regî 5 ew regî 5 me îna li vêrê nivîsî. Nimûna 19 gelê qutabiyan her wisa em şên berê xwe deynê jêrê kertî me çi heye me 7 hey me serê kertî 56 hey. Em sehkenê gelê qutabiyan 56 em şên 8 leydanî 7 bikin dê derkevît 56 bû leydanî 7 bikin gelê qutabiyan 8 leydanî 7 bikin dahê ev regê 7 de gel jêrê kertî regê 7 biçîn mave çi vêrê de mave 8 bitinê 8 jî em şên çi lê bikin em bêjinê 4 leydanî 2 bîte şen bîte 8 eger em vê gavê regê 4 wergin regê 4 dibîte çend dibîte 2 ev du jî dimîn tevet bin regî de ew jî ev regî du e. Sadetirîn şêwê birê regê yê 56 li ser 7 derkev çend derkev du regî du. Belê nimûna 24 qutabiyan regê 15 ser 64 me hekem sehkenê qutabiyan vêrê de. Ev 15 jimareka dabeş e û zêdetir sade nabît kurt nabît. Bes me li vêrê çi me 64 me çi wergit me regê 64 wergit ev 64 jimareka du caya tamam regê 64 çend e 8 me li vêrê nivîsî 8 ev zêdetir sade nabît kurt nabît sadetirîn şêwe dibîte regê 15 ser 8. Belê nimûna 25 ji gelê qutabiyan heke em sehkeynê 45 li ser 4 me hey heker em cida cida rego bo egin gelê qutabiyan 45 em şên bêjinê 9 leydanî 5 da ev 9 regê wergirîn jimareka du caya tamam e regê 9 çend e 3 em li vêrê nivîsî 3 ev regê 5 gelê qutabiya dê wekî xwe nivîsîn me îna li vêrê bi rex sê ve nivîsî. Ma ve çi jêrê kertî jêrê kertî çend e regê 4 regê 4 çend e du e. Sadetirîn şêwê regê 45 li ser 4 derkev çend derkev 3 regê 5 ser 2. Belê nimûna 36 gelê qutabiyan me hey 15 regê 8 li ser 8. Qutabiyan em sehkenê ev jimare ji derveyê regê me çi peywendî pê ve ne îlla jêrê kertî jimare gel hebît gel da kurd bikey heke carê em dêne nav rega. Em sehkenê ev 8 gelê qutabiyan em çi bêjinê 4 leydanî 2. Ev 4 regê xwe hey regê 4 çend e 2 e. Ew du leydanî 15 dê bîte 30. 30 çi 30 regê 2. Paş gelê qutabiyan 18 jî em şin bêjinê 9 lêdanî 2 heke em regê 9ê wergirîn dê bîte 3. Mave çi gelê qutabiya? Mave serê kertê regê 2 jêrê kertê jî regê 2. Madem heman reg ser û jêrê kertê hebin hema yekser dê diyalek de kurtiye dibêje ev regê 2 gel vê regê 2 çû mave çi qutabiyan? Mave sîh li ser sê sîh dabeşî sê dibîte çend dibîte 10 ev deheya şwêrê hatî. Nimune 38 gelê qutabiyan heman tiştekî em sehkeynê me 45 hey em şê bêjinê 9 lêdanî 5 dibîte 45 her wasa 20 cî me hey em şê bêjinê 4 lêdanî 5 dibîte 20. Paşê gelê qutabiyan em regê 9ê wergirîn 3 ye. Regê 4ê wergirîn 2 e. Çi mave ev regî 5 bû serê kertî ma û li vêrê jî ev 5 bin regî ve ma bû serê kertî. Heke em sehkenê gelê qutabiyan me regî 5 li ser regî 5 heye em di diyalê de kurtiyên hema dimîn teve çi dimîn teve 3 li ser 4ê. Belê qutabiyan dîmahîk rahênan em dê şîkarken vî babetî me pisyareka hilbijartina hey dibêjte me kî ji ber bi sadetirîn şêwe ye. Heke em sehkenê gelê qutabiya elîf 49 e ba 48 e cîm 35 e û dal 36 e. Me di vêrê de amaje pêkirî ku cîm em dê ên sehkenê ka boçî cîm bersiva درست e yanî boçî ev sadetirîn şêweye sada nabît zêdetir kurt nabît. Em sehkenê gelê qutabiyan heke em bên ewil êk wergirîn ya elîf. Ya elîf me 49 regê 49 çend e? 7 e. Madem 7 yanî ev e kurd bî ev e nabîte bersiva durist. Dêne dîv de gelê qutabiya 48 heke em 48 wergirîn dibîte 2 şîtala 48 2 lêdanî 2 lêdanî 2 lêdanî 2 lêdanî 3 gelê qutabiyan. Piştî hingî van her çar dua lêde dibîte 16 regî 16 wergire dibîte 4 dê sê mînte bin regî ve. Heke em sehkenê ev regî 48 e sade bî kurd bî belê kurd bî ev jî nabîte bersiv. Mave çi gelê qutabiyan? Mave 35 bû çi 35 sade nabî gelê qutabiyan. Çünkü tu neşî du jimara lêde derkevît 35 êk ji wan jimara du caya temam bît. Eger em sehkenê 35 em bes şin bêjinê êk lêdanî 35 yan jî em bêjinê 7 lêdanî 5 vê 7 û vê 5ê şiyan neş bin regib derkevê ji ber hindê ev 35 e dibîte sadetirîn şêwe. Her wesa ya dîtir jî ya da cî gelê qutabiyan 36 e regê 36 çend e? 6 yani ev jî kurd bî bes ya kurd nebît şiyan nebît kurd bî gelê qutabiyan aha ev ye regê 35 ji ber hindê ev dibîte bersiva durist kî ji ber bi sadetirîn şêwe ye. Belê qutabiyan em hatine dîmahîka şîkarkirina rahênanên wana duwê ji beşê êkê hêviya mifa wergirtinê û daxwaza serkeftinê bo hevên hêja dike.